Rojbûna te pîroz dikim wa nîşano Jiyanek xwe ji derbas bikin wa hevalo Dayika te xêrê ji te bike wa nîşano Bavê te xêrê ji te bike hey delalo Dayika te xêrê ji te bike wa nîşano Bavê te xêrê ji te bike wey delalo. Hêvî dikim salên werin wa nîşano Tu bîbî stêrkek mezin wa delalo Bavê te xêrê ji te bike wa nîşano Dayika te xêrê ji te bike wa delalo. Spas. Spas xweş. Silav û rêz. Ev rûke rojbûna nîşanî ye. Min dixwaz ji dilê xwe rojbûna wî pîroz bikem. Ji ber ku zarokekî gelekî cida ye, zarokekî nimûna zaroka ye bi rastî. Me divêt gelek zarokêt me hêvîdar im Xwedayê tosa zêde ket nav me de. Û spas ji bo dayik û bavê wî, bo derdora wî ku ev perwerda ciwan ya netewî, mirovperwerî, civakî, dostanî daye wî. Ev karê di heta niha kirîn jî hêviya berdewamiyê bo wî dikem û bibite nimûnek bo hemî zaroka jî pêşerojeka geş û tijî evîn û rûn bo wî dixwazim. Ez çavê te maçî dikem nîşan, tu gelek hêjayî di ber dilê me hemiya. Hêvîdar im zarokê tu wekî te gelek mişe bibin nav me de. Ez parçeka biçîk ya stranekî keme diyarî bo nîşan. Şirîn û gewr û nazî ji dil em hev dixwazî Şirîn û gewr û nazî ji dil em hev dixwazî Li nav daran dibazî li nav daran dibazî Sîdayê ser zinaran Êvara çavê xewê kew gihaye mêkewê Ketime ber singavê cihan xweş e bihar e Delala min nû gihaye ber dilê pir bihaye Delala min nû gihaye ber dilê pir bihaye Evîn her dem haye evîn her dem haye Ciwaniyê çi kar e. Ji Enteriyê hetanî bi Elmanya em tên çavê we silav û rêz bo te û ji bo wî malbata te. Wek min bîst îro rojbûna nîşan e. Xwedê Teala emrekî dirêj bidiyê û emrî bibê 100 sal û ez têm çavê wî nîşan ez gelekî gelekî bi karê te kêfxweş im. Ez timî jî li te guhdar dikim û Xwedê Teala hê bêtir te pêş bixînê di vî karê te de û xwe xurttir bike û tu yanî tu dilê min de yî. Ez timî jî te guhdar dikim û serkeftinê ji te û karê te re jî dixwazim û înşallah ez û te jî em ê tiştekî lo çûçik bi hevdu re çê bikin nêzîk ne dûr û dîsa Xwedê Teala emrê te dirêj bike û ez têm çavê we hemiya û roj baş. Ez dixwazim spasiya we teva bikim ê ku rojbûna min pîroz kiriya û bi taybet mamostayê mezin Azad Feqa û hunermendên mezin Hesen Şerîf û mêrê çar jina ew kî ya? Ew bavê teyar a. Na henek ez gelekî ji te hez dikim û kêfam gelekî hat ji gotinê te re yê xweş. Û nêzîk ez û te mê vîdeoyekî çêkin wek tu gotî û spasiya we hemû we dikim yê ku rojbûna min pîroz kiriye û ji we hez dikim.